Şerê ku di navbera Amerîka û Îranê de pêk hat, hin kesên Îranî dibe ku dij derkevin. Lê gelek jin û mêrên Îranî di vê derê de pê bawerin ku Amerîka û İsraîl wê rejîma Îranê rokîne û ji bo gelê Îranê jî azadiyê bîne. Ku yek ji van kesan jî Sudabe Azamîr e. Azamîr di vî warî de hestê xwe ji dengê Amerîkayê re vegot. یعنی ببینید خب ما واقعا این که دولتی دیگه Rejîma Îranê tıgav ji bo gelê Îranê kar nake. Grûpek heye her tişt di destê wan de ye. Xeynî wan kes nikare ku tiştek bike. Bi salan ewan gelê Îranê birçî hiştin. Bi darê zorê ser wan de çûn û dest avêtin rûmeta wan û dihatiya wan tune kirin. Em gelê Îranê nikarin ku vê rejîmê biguherînin. Ji ber vî jî hêviya me li dere. Ku me bawer dikir ku Amerîka û İsraîl me ji vê rejîma xwe rizgar bike. Lê ana wê çi bibe tu kes nizane. Sudabe Azamîr jineka Îranî ye û ew di sala 1971 da li bajarê Miyan Adab ku di navbera du robaran da cî digire ji dayîk bûye. Ew dema behsa bajarê xwe dike dibêje li Miyan Adab Kurd, Azerî, Cîhû, Kildanî û gelek netewên din hawirdoreka aştiyê de dijiyan. Lê piştî sala 1979 li Îranê her tişt serûbinî bû. ایران تو در ایران انسان بودن خیلی سخت. Eva 49 sale rejîma Îranê li ser jin an jî mêr ferq nake. Duwarê cinsî, aborî, tenduristî û gelek tiştên din de zordestiyek mezin bikartîne. Dibe ku divan demên dawî de duwarê civakî de hin guherîn bibin. Lê dema em Îranê bi welatên rojavera qiyas dikin, di navberê de gelek ferq heye. Lê ev guherîn jî ne ku rejîma dewletê daye. Ciwanên nû yê wêrek bi dest xistin. Sudabe Azamîr li Tebrizê Fakülteya Dermansaziyê xilas kiriye. Lê piraniya malbata wê li Tehranê ye. Azamîr di sala 1998 da ji ber hin egeran bi malbatî koçî Stenbolê dike. Ew li Zankoya Marmarayê da doktora xwe li ser dermansaziya klînîk bektîne û ana jî karê dermansaziyê birêva dibe. û di sala 2006 da jî dibe welatiya Tirkiyeyê. ترکیه قوانین خیلی به نفع زن. Tirkiye di gelek tiştan de li pêşiya Îranê ye. Lê dikarim bêjim ku çanda gelê Îranê qîmetê dide jinan. Rejîma Îranê nade. Lê li Tirkiye çi qas kemasî hebe jî rejîma Tirkiye qîmetê dide jinan. Lê çanda gelê Tirkiye ew qas nade jinan. Sudabe Azamîr destûra bingehîn ya Îranê bi şêwazê pedofîlî rexne dike. Ew dide zanin ku di destûrê da zarokên ku temenê wan hê dibin 13 salî de ne, dikarin bi zora qanûnê bên zewcandin. الان واقعا من خیلی دوست دارم که بتونم Di kanûna medeniya Îranê de zarokên ku dibin 13 salê de ne bi biryara mehkemê û bi destûra bavê dikarin werin zewcandin. Kanûn û rêveberiya Îranê biya min pedofîlî ye. Dîsa heke jinek çend salî be bila bibe, di zewaca yekemîn de pêdiviye bav destûrê bide ku mêr dikarin çar jinan bînin. Ango em jinên Îranî pêkanek ku piştgirî bidin vê rejîmê dermirovî û biparêzin. Sudabe Azamîr wek dengvedana jinên Îranê derdikeve pêş. Li gor Azamîr nifşa wê ji nifşa dapîr û dayîka wê xirabtir e. Ew dibêje ku dema ez li wêneyên dapîr û dayîka xwe mêzê dikim, xwezî pê dikim. Ji ber ku ev rejîma xedar jiyana me tebahî têk bir û me koçber kir. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.